dît furseteke em dîsa bi hevdû re rûnin, berî du sala belkî carekî em hevdû re rûniştin. Mihwarê me jî mihwarek rastî gelek giring e di warê aboriya Qamişlo û çêbûna aboriya Qamişlo çawa hat çêkirin, çi bandor li ser deverê kir û deverê jî çiqêsî bandor li ser aboriya Qamişlo kir. Ev sedsala borî çi tehewulat tê de çêbûn, çi guhertin tê de çêbûn di warê aborî de û çi ew tiştê herî sereke ku bandora xwe li pêşxistina aboriya Qamişlo kir. Ez li ser baş va tişta sekinîm û tiştê herî giring pirsa me ye, pirsa dawî no ev sedsala çûyî Qamişlo bi wî rengî berdewam dibû, sedsala bê lazim em çi bikin di Qamişlo. Di wî warî de jî me ev semînar wek hinek mehawir tê de diyar bûn yanî mihwerê yekemîn çawa Qamişlo çêbû, çawa bandora zîraetê ser çêbûna Qamişlo bû û bi du wêne de çawa Qamişlo bandora xwe li ser aboriya Cezîrê bi giştî kir. Ji ber em nikarin Qamişlo cuda bikin ji Cizîrê û em nika Cizîrê jî ji Qamişlo cuda bikin. Ji ber ji roja çêbû bû wek navendeke cografî, navendeke aborî û navendeke siyasî. Ji ber li ser hidûd hate çêkirin, ser sînor hate çêkirin. Ji ber li piştî gelek guhertinên mezin di warê siyasî û emnî de li ser seranserê cîhanê Qamişlo hate çêkirin, piştî Herba Alemî Yekê û piştî ku ev sînor hatine lidarxistin bi Mesela Sykes-Picot û sînorên navbera me û Tirka de hat derxistin û dewleta Osmaniya jî ket di wî wextî de. Ev guhertinê mezin ê ku tesîra xwe li çêbûna Qamişlo kirin herî ew ew ufuqdanê ku zû bi rengekî bilez Qamişlo fire bibe û mezin bibe û pêş ket. Pisyar yanî heku Xeta trênê hebe û metar hebû û her tişt hebû pa heku me di ilmê iqtîsadê de îdaretil mesarif hebû heku îdare ne dirist be ma tu nabîjê wê sebeb ev bû ku ne gelekî pêş ket. Here em hemû zanibin hê ku pembû anî cem me mala me xera kir. Siyasî bû. Tirkoş banî bi av girt û bihîşt ya cewfiyê çê nabe pembû. Ala sudûd ya mutecedide wel enhar. Ev qet'a qet'an çê nabe di bernamicê Cezîrê de û pembû pê çandin. Projit li vi derê çê bîne li Qamişlo, li Hesekê, li hemû derit li vi derê çê bîne. Ji ber ez bi xwe jî ser du proje sekinîm ê iqtisad çêkirine. Yanî çima ev projeno bi ser neketin. Belkî hemû heval jî hazir bî. Me perwerdit kooperatîf jî vekirin û çixwesta proje jî vebîn û me xwestin ev projeno jî bi ser kefin, bi ser neketin. Dema ku Qayimqamê Beyêndûr Salim Nuh hat kuştin. Qayimqamê Beyêndûr Salim Nuh hat kuştin. Fransa qayimqamî ji Beyêndûr re bira bi Girqîlo. Gava ku Girqîlo kirin qayimqamî xeta trênê tê de hebû sîsika trênê li Kisra Siryaniya gelkî zext kirin bajar ji Girqîlo anî tenişta Sêmînê danî. Dor te qala temîmê nekir. Bandora temîmê a selbî û ew merasîmê derketin ku nehiştin tenmiyê li vê de çêbibe saet xweş. القامشلي لو تحدثنا عن القامشلي بشكل عام لولا حضارة القامشلي وثقافة القامشلي ووعي أهالي القامشلي لما زار الزعيم العربي جمال عبد الناصر مدينة القامشلي. Îro em ê semînerekê ser sedsala Qamişlo çêkin, di warê aborî de teban. Ji ber gelek guhertin di vê sedsalê de çêbûne di warê aborî de, mesela çandiniyê de, di mesela pêşxistina aborî li deverê, bandora Qamişlo li ser mentiqa Cezîrê bi giştî û bandora Cezîrê jî ser mentiqa Qamişlo. Çawa Qamişlo hate tekwînkirin di warê aborî de, çi ew bingehê ku aboriya Qamişlo bi pêş xistin û çi qîsî Qamişlo karîbû aboriya deverê jî bi pêş bixê û bikevê wan sektorê xedemî, sektorê neqil, sektorê sînaetê, sektorê xedemata. Di wî warî de gelek ewamil hebûn ku karîbin vê meselê birê bixin û bingeheke gelekî xurt çêbikin di vê devera me de. Alîkî dî de jî nerîna xwe jî di sedsala bê de em çiqîsî karin em Qamişlo bi pêş bixin û çi nerîna her pê her serkeftî wê çi bê bi nisbe ji me re pirsa tenmiyê ye û çiqîsî em karibin tenmiyê di Qamişlo de çêbikin û bandora wê jî li ser devera me sedsala bê. Sedsala çûyî Qamişlo ciyê hilbirandina alavên yekemîn bû. Lê em dixwazin Qamişlo bibe bingeha hilbirandina sînaî, bibe merkezê neqil, bibe merkezê lojîstîkê. Wek aqdekê di hundirê deverê de, cografiya deverê de ji ber gelekî meyîzekiya wê cografyê heye, nêzîkî sînorê Tirka, nêzîkî sînorê Iraqê, nêzîkî sînorê iqlîmê Kurdistanê. Di wî warî de jî bewaba va sînora di hundir wê Sûriyê de Qamişlo ye.